Bu işi beceremiyorum yani. Yerimizde peki bir bozulma oldu mu? Saat 2 aydır çalışmıyoruz. Pandemi yüzünden. Evet. Hani şimdi çalıştığım yere gidiyorum. Yarın açacağım diyor. Hani ben de bulandım. Böyle bir kalbinde umut, aklında 3 çocuğu ve birlikte koyduğu İstanbul'da 17.000'den fazla aile yaklaşık 4 milyon liralık faturasını ödeyemeyeceği için İBB'nin açtığı askıya bıraktı. 7 saatte toplam 2 milyon liranın üzerinde 16.000'den fazla faturanın ödendiğini duyurdu İBB Başkanı İmamoğlu. Hemen harekete geçiyorlar. Neden? İştaşı biz nasıl itibarsız hale getiririz diye. Ve şirketi olan İGDAR
دنگ من دعوت و نور مبزانه بون نمی مرحبا جوارم بخيراتنا تمام مصطفى يلا باش دم باش ده 12 دقیقه ما هي حاضر مازري اخو چای اخو آب اخو نان اخو روجي اخو فتال اخو قشتكي بكن وخو حاضرك واي ويلي كلي غنامني شيرين البرد مني قولي نادم والدني السر قولي تم كشتني ساعت خوش شب باش ما مصطفى اي فارباش ولا ينال بدي شب تا باش لورتا اي تا فينا لورتا ازمانايه ما مصطفى ليات مالي عشای باین yani Türklerin deyimiyle yatsı ezanı. Valla burada daha güneş tepededir. güneş batmıyor. Ma Mustafa güneş ilk bizde doğuyor. Burada da batmıyor da artık düşün. Güneşin batmadığı ülkedir burası. Ma Mustafa'yı belgeselde izlemiştim, inanamamıştım. Güneşin batmadığına. Güneş diyor batma üzere olduğundan bir daha tekrar geri doğuyormuş. Evet. Ben şahidiyim. Beyaz geceler diyorlar. Spas. Az bir yana. Spas. O da daya ama Mustafa. İcar zıvıstanıcı tam dıkır roni bivdi sadı bir şef. Mustafa şeş meh roja şeş meh şeve. Na, düseme. Ona ceket diye o bahs diyor. Na, vedel 1700 kilometre jori ve yazan aliyejer jor vareye. Bəli. Leyla Merve, spastım. Unçavan. Oy. Ha. İro mjarame dema be. Un slide dibinde ne var? Bəli ma Mustafa. باشه مگو تو 15 دقیقه می دست بکن 10 دقیقه ما بریم دست در سکن پرسک و هیه ولی رو المالا حواله که مخوارنه که چه کربو نابید ماسیه چی بو؟ سومن سویدی جلبن چه؟ Laks. Norveç usulü laks. Ma Mustafa, what is this laks? Laks somon. Masiye. Ha, masi. Evet, Swedish ben laks. Norveçli mi laks? Hem Norveçli hem Svedi. Hem Svedi hem Norveçli laksın abi. Ne somon. Afiyet ma Mustafa, sıhhat بس يا وش هنكي بدراني مدمعة ولا سادات خوش شكر بقول قولي وصولا نرويجيا شكر بقول oy Havanın uçma ders tabi dersa Diloka Kurdistan'ın abın ha Kaçlar tabii ders yekemim bum nizam her ders bu dirokozane ki taklidi beyajı hamu yekin كاتش ادبيتش ما تتبلي نبويه انا بيجم كعلب سيكو يكو yekemin bipir ev بفكر ايديولوجيك بمنهات يعني درس yekemin bipir ne acıban mukabin اري دوراجي من نقول belki hamu ders جام وي ديروكناسي
تنقطن يا درس أولي سلايد لنا بو ما وكني في صحبتك درباس بو جبر بيها بو درس دين سلايد بو أمان كا درباس يسرهل دانان بو يعني باشه من سری یوتیوب گفتار بودم شو نا يوتيوب تنا يا يوتيوب برادكن تمام يعني دلوقتي أنا كل سنة يوتيوب تنا أما أيدن هي تمام يعني جبوتشي از بيجم زمان نجبو خد بيجم أمل سالال تركي شو درس إنجليزي her game şu sınıfa ke nöhdü ders berikir. Her game şu sınıfa ke nöhdü ders berikir. Yani hem şu zamanında hecidi sıfır ders berikir. Hem liseyci dibistana seratayıcdı. Jarjboya Kurdi var ne be? Lazım be. Unteke min hammu dersa. Yani sebedüsü komamay xwandine mjwar gov bina Pirtûkê bigirin tevlî wê koma xwandinê bibin. Yani hew Kurdî ne gramer tenê ha. Ne gramer tenê. Kurdî müzika wê heye, şanoya wê heye, dîroka wê heye, edebiyata wê heye, nizam heye. Lazım hûn tevlî hemû dersa bibin. Yani ji bo Kurdiya wa hiç û mejî we bibin Kurdî. Yani hew gramerê tenê ew kêm bimîne ji ber bêjim. Yani mesela min roman avîşt komê pedefa wê lazım we daxista bixwenda. Dehê mehê şêwir heye. Ji her derê dunyayê wek vê komê yê ji wêjeyê hez dikin, ji edebiyatê hez dikin, ew ê ser romanekê mere gava bixwîne, çi tê heye, çi tê tune. Lazım e mere jê fehm bike. Yani romana Kurdî, nexşê romana Kurdî çi me? Edebiyata Kurdî cihanê çawa ji du diqetin. Gava mere romanekê dixwînin çawa baş e, ne baş e, karakter tê çawayî, mekan tê çawayî. Yani va tiştanayê bêyît nîqaş kirim. Mixabin kesek yani hew gramer bi gramer rahat yani gramer tenê nine. Kurdî ne gramer tenê ya. Yani Kurdî ne gramer tenê. Kurdî hemû beşê xwe hemû perçê xwe gerê mere hîn bibe. Hew ji bo gramerê tenê حمي برنامج جبوم از خو تولي حمي جبو درس ديروغا كردستان تولي Evet. Evet zanım. Adalet zanım. Tuzana jilve ederim mi? Jamal kelek mi? Çava bu. Logorite çava bu ders. Hemden. Dengem tete. Hemden. Hani Merve Leyla Merve'yi. Aha. Özcan tüm İrohat ne var vederi? Ha tüm İrohat. Hem vederi var ve sohbet kim vederi YouTube'e vak merel kelek ebe. Vak merel kelek ebe. Merel nav deyi. Vederi mer sahi. Avdal. Dengem tete. ادغات نوستبري Diroka Kurdistan Lugorite çava bu. جبو من پر باش بو Evet. يعني هوال جود هناك وك ايديولوجي خياكر تدا تو ايديولوجيك ندي ورن بحثا ديروغا كردستان بحثا قهرمانيه بحثا سرهدانا بحثا اخانتا مروان حميه يعني ببهجرنا وانا حميه دعلمه وهندبه وك تجي جود كردي نتني جرامر هر وجه هر اريدا هر ملي دا مرو بزانه به وك ميجي مرو به كردي براستي جيج بومن پر باش بو اوا هلوستا و اف چکرنا وجی پر هجايه زوجي بيروز دكم از باورمي تستي وهاي بدومن يعني بورعي بردوام بن امجي جي تستقي فير ببن Ya helbeskarek heye Türkiye denivise elxwazim mütevli bernamake bikim Türkiye nivisan diye ama helbeskareki pir başım. Yep Türkiye denivise anka iyi heri baş ki yani. Yep Türkiye denivise. Seytan kömürcüye. Aha. Jmerdini. Arı vela proqaştını semamıştı. Zanım Kurdi zana.
یا کردی زانی اما قناه نفسی دا خواست نباشه یعنی زانی باخته ها دبي جیاوی نویساندی و هلبسته وی نه مامۆستا بیا جامێر ئەو کتکە ناوا ئەدەبیاتە ترکی دا ئیدی ئاستێکی هەری بلندای ئەو ها ولا دبي جیاوی نویساندیه نا ئەس دیار ناز دکەم ايش دیاوی ناستکم جر بيجي مامۆستا حسیب گوتی دیاوی نویساندیه تمام ئەز بپرسم بيجم تشتك بيستي و هلبستانه دیاته دنویسی تو سر ناوی خود وشین نه عیبه دیای ترکی دنویسینە دیای فەقیرە ترکی چشکو زانی اوه باوی öğretmen bu çağır zanım memurayı. نزام ولا دبكو Hem Seyit Khan Kömürcü bilim vederi. ولا باش مامۆستا ئەو جامێرێکی وسا حەنەکە هەستکە فلان ئەوکای یا یەکێکی متەوازی ئەز ناز دکەم Benim dostum ne eş? بڕاستی هەڤالی منەجی Zanım evvaleti. Benim نا بڕاستی ئەز مامۆستا ئەز بڕاستی دەبێژم هەلبەستی وی ئەو لە ئەوکێ یاشار نابی نایرەیە نەڤا ئەدەبیاتە ترکادا gelek ئەوکێک خەلاتێکی پڕ گرینگە جامێر ویە گرتبوو واناش ئەو نفش ئەو مرات ئۆزیا شارتەدی چیرۆکا چی دروستەوی وانە هەمان نفشن یان نفشی نونە و gelek ji xurtin lê mixabin tirkî dinivîsin Yavuz ikinci roman dinivîsim. Wiya ji zamer Ez nastikim hevalê min in romanê wergerandim bîsî zimanê bîsî ziman ez gaval Amedê bû mijêr gom goşter bername çekê got tamam got bername bi Kurdî guherê û me were rihîşt yani em dikarin Yavuz jî tevlî bername bikin herê ew jî gelek ew baş dikarin Yavuz û Seyit Khan Pexre herê kam em wan bidin berê rexneyan bêjin çima bi zimanê xwe nanivîsînin na tiştê were ya anka naxwe Mamosta Azad Penaber çavaya. ew ketgo çıkar üstündekilerini Rozi Hem helbestî nexwendiye ew nine nizam helbestî nexwendiye yani korona xelas bibe em ê yani belkî koronayê jî komek helbestê jî çekne yani ya helbestê ya ser zomê koma Amedê ya helbestê heye ya romanê ya Amedê ew û ya Stockholmê ew tevlîme bibe ya helbestê jî em ê ya Amedê yani ser vê komê dewam bikin ama ser zomê li vê derê mesela pirtûkek heye ya Mamosta Kamuran helbest çi ye navê pirtûkê helbest çi ye li ser helbest û teoriya helbestê nivîsan yani pirtûkek baş peyda dibin navê ama li ba min pedefa wê heye bilahare dersa Kurdî xelas bibe ji em dest pê bikin em ê dest karûbarên wêjeyê yani yê ser romanê çîrokê helbestê em ê ser wan Diren denge xana navê xwe nasne Diren Xorna êvarê çê dikim. Xorna êvarê çê dike tamam hadi waziştir oy em dest pê bikin hevalin bes öyle mamosta tamam ama helbestê Seyit Khan diyawî nivîsandiye ez işte fotoğrafê diyawî bişînim ya dîtiye mamosta xuşkî wî hevalê min bû bavî wî hevalê min ders xuşkî ber be mamosta bavî wan ber nedabû tiştekî wisa çîrokek ez zanim yani wisa yani ne wisa ew kim ama ez zanim malbatê ev nas dikin wê ez xuşkî wan çikan Nestîxan Wastixan dostê min jî berên min tu zanî te kengî nas kir tu li vê derê bû piştî wê berê te nas dikim ez bi rastî mamosta tavî tu meşhûr wê ya ez zanim ama erê na ez te jamedê nas dikim berê ez te jamedê nas dikim wan dema tu li wê bûyî
Masalek ez derketim. Saloni vek ez derketim. وی مجی گوبک تو 10 سال 15 سال درکتی Na saloni vek. Te nasıl kim zanım. Ya abi. Ya denge xabıgırım. Kapat sesini. Ye yemeğini kes sesini. Havano. Dema be. Düm jare memayı amwancı xalas kim ez dibe meme ve asti xalas kim. Belki hafta ke du hafta ical ser azmunavi bixabitim. Azmunavi yani azmunavi çekme ve xalas bikin ama pedefak sertifika bedin var. Ama min abi. Havano denge xo bigrin ya jaze denge xo bigrin ya daviyum dixwazim baxfın ve de çete dinvisin ev jija balamı darser. Havano mego ki dema borî de leker xweru dimîne ne var xwar dema nihade dixwem tamam dema bê de em ê sê dema hîn bibin vê çikêlê dema bêj de bixwem ne var xwar dixwem bixwem ez ê bixwem tamam. Ama her şeyden bana her şey demin hemen leker avi kokavi varın. Ya denge ki? Nasıl bir denge yok işte kabul. Var ne? Tamam. Avya biraz cembe. Avya vak şkor bakın formül. Dema borî dema bê dema nihaya ev jî dema bê tamam. Xwar dema borî dixwem dema niha ez ê bixwim dê bixwim dema bêyê tamam. Dema bê wek ji navê xwe ji diyar e wek karek ku hîna nehatiye kirin ew ê bê kirin bi alîkariya qertafa ê dê û biyê diyar dibe tamam. Sê qertafê me hene sê qertafê me ji bo dema bê veherdana yeke ê û dê yeke tamam ama bi diguhere bi cuda ye ev her du yek ê dê bi em ê bivînin va ê û dê û biyana ew li ku cî bivin em ê bivînin ha em hatin vê derê ez mezin kimin ki ez ê bixwim yani gava em vêya giştikê reş bikin em ê reş bikin tiştê em jê nas dikin me got ya ê me gava em hevokek bê hemberî me hema mêj ev du perçe bikin em ê bika kijan perça ji ku hatiye me ez dî tamam süper me em jî dî ez dizanim qertafa kesaneyê cînavka xwe û hebe qertafa kesane jiyê ji ber ku peve pêv hatî nivîsandin lêkerê ne var pev hatî nivîsandin berê em hîn bûbûn ev koka lêkerê ye ya xwarinê ye xwe tiştê em nizanin ê û bi ma ê li vê derê cuda hatî nivîsandin pêve natî nivîsandin ji ber ku bi peyvekê jî natî nivîsandin bireserek tune cînakek tune navek tune vaya ne qertafa tewangê ye ne ya veqetandekê ye min er hûn tevlî hev nekin
ya qertafa tewangê û veqetandekê nine. Vaya ne qertafa tewangê û veqetandekê ye. Vaya qertafa dema bê ye. Gelecek zaman ekidir. Bükümün eki değil. Tamlamanın eki değil. Bu gelecek zaman ekidir. Tamam. Bıji carna heyi carna tunu kengi tunu ez eci var bejim ama jibo dema be em dinivisi. Tamam. Eze bukhum. Kengi eze bukhum ne nihayı. Peşi. Dema be. Belki saat ekdini, belki 15 dakika, belki 5 dakika, belki 10 roje edini. Eze bukhum. Jibo em peyveki, havokeki, jibo dema bori em çekni, lazım u b tede be. Lugori hinek ciya. Emi wana hin bibin. Tuye bukhuy ve dereci waha. Tuye bukhuy. Çima ve deri sarraş bakın em yeko pedharan. Şan hamminaka evet selevat rumne. Tu heye tamam süper. Tu heye. İyi heye evci süper. Tamam. Yani jber ku takımı var ama goti ki tuye dest be gerek iyi xalas be. Tamam. Xwe me ezber kir koka lekere ya xwarne ya birçinin. Aha. Ma mgotu bu qartafa dema beye emoji zanın. Me got biji lazım vana takımın pevene. Evci heye. Ev yeji tipa keljandine kaynaştırma harfi. Tamam. Mesela tuye bukhuy. Gava az dibêjim tuye bukhuy divê derê de miserê dersê gotu bû ez ê dîsa bêjim wek pirs derdikevin. Yani ez anka pirs nîşaneke deynim vê derê tuye bukhuy. Ez ê bixwim. Yani gava ez dibêjim qirpandineke yî Kurdî de. Vurgu. Qirpandin. Di Kurdî de hevokên pirsiyarî soru cümleleri sedî heştê bi alîkariya qirpandinê vurguyla oluyor. Ev hevok hem hevoka rasta rastı neya pirsiyariyê rasta rastı hem jî ez pirsnîşan deynim paş ew bive hevokeke pirsiyarî. Tuye bixuy. Yani vurgu. Eğer vurgu yaparsan soru cümlesine dönüyor. Tuye bixuy. Li vê derê jî ew heye qertafa me ya cinavka me ya kesê sêyemîn erê. E jî heye erê. Ew jî tamam. E heye. Ew heye. Tamam. Aha. Li vê derê me heye. Me gotibû ki hebe. Tê tu nebe. Ew bixwe çi ye? Yani nabe. Ew ê bixwe. Ji bo ki hevokê tamam bike. Bive ji bo dema pêşî. Dema bê nîşan bide. Ew ê bixwe. E jî heye. Biz jî heye. Tamam. Li vê derê ew ê bixwin, ew ê bixwe. Cudaya wê yek tê vê derê yek e. Nivîsandina wê yek ez gava serê wê dibînim ji bo kesê sêyemîn dibêje an ji bo pirjimar dibêje nizanim. Ez têm qertafa wê ya duyemîn hevok pê heyf harf pê darim tîp pê darim. Ew jî ê ye. Ew jî ye. Ew ê. Ez têm vê derê b
xwe hatim vê derê in heye. Migava in dî migo ev pirjimar e. Ev pirjimar e. Min vê derê e dî migo ki ev jî qertafa kesê sêyemîn ne. Yedinê jî werê hûn ê bixwin em ê bixwin. Ev çi îjar? Ez dê binivîsim. Ez dê binivîsim. Em tiştê dizane hene? Ez ê zanim. Li gorî ez heye, im jî heye. Rast e. Ew jî temam. Nivîs koka nivîsandinê koka lêkerê ye. Ew jî temam. Li vê derê de me gotiye bi ya me jî li vê derê temam. Ev jî li cêkî ye. Hevalno. Ger hûn bixwazin hinek devok dibên ez ê binivîsim, hinek dibên ez dê binivîsim. Yani bi her da jî her du jî rast e, her du jî rastnivîsê de tê qebûl kirin. Yani hûn bêjin ez ê binivîsim, ez dê binivîsim, her du jî yek e. Kîjana ji wer hêsantin tê hûn dikanin wiha baxifin û wiha jî binivîsin. Tu pirsgirêk tê tune ye. Ev jî qertafên me yên dema bê ne. D, B. Diya meydinê de tîpa kelijandinê hebû. Tu yê bixwî me gotibû ne wer. Me gotibû tu yê bixwe. Li vê derê me negot. Tu yê binivîsî me got. Tu dê çima me nekiriye? Çima me nekir? Ji ber ku em qertafa dê bikartînin. Me got ya hinek hevalên me, hinek weşanxane dêyê bikartîne, hinek weşanxane, hinek nivîskar, hinek mamoste êyê bikartîne. Her jî de di rastnivîsê de rast e. Tu ferqiya wan, cudaya wan tune ye. Ger hûn bixwazin hûn dikanin bi êyê bêjin, ger hûn bixwazin hûn dikanin bi dêyê bêjin. Ez dê binivîsim, tu dê binivîsî, ew dê binivîse, ew dê binivîse, em dê binivîsin, hûn dê binivîsin, ew dê binivîsin. Tu pirsgirêka wê tê de tune. Yani ha we gotiye ez ê binivîsim, ha we gotiye ez dê binivîsim. Hevalno ji bo vana pirsgirêk heye? Pirsa kesî? Nîne. Baş e. Lêkera me yeka pêkhatî be çawa bibe? Lêker pêkhatî be. Ama sen derya diğer tişki bir karım mısın? Dengê te pir hindik tê. Bu derya diğer bir karım tişki bir pırsın. Kerem ki. Dema bê da carna wê bê, wê were, wê bikuje. Wisa jî bikar tê. Ji kerema xwe ji mir bêje, hevokekê bêje. Mesela wê bikuje. Wê bikuje. Wê were. Ew ê were. Yani da dike. Ya ez zanim vana cinavkên tevlîhev jêr dibêjin. Cinavkên tevlîhev yên pêkhatîne ji daçekekê û qertafa ya tewangê ji qertafa tewangê cinavkên nû ew mijarek dinêye wê bikuje. Ew çîkin ji daçekekê û ji qertafa dinê cinavkek çê dibe. O ki dijî min pirtûka Samî tanda dîtibû dema nehayê berbiçav. Bir de ê hebû. Dema nehayên berbiçav. Ez dikim bixwim. Na digo ez ê dê biçim. Ez ê diçim. Ez ê diçim. Ez ê diçim. Ha erê muwadî. Ez ê dixwim. Ez ê dixwim. Erê. Ez ê dixwim.
Ez ê diçim, ez ê dixwim, ez ê dikujim. Ne ji bo dema bêyî. Duxum dema nihaye. Tamam. Dema nehaye berbiçav. Wî bi nav kiriye. Tamam. Wana demek dinê. Dafa ev beborin. Dafa ev adama bê tevlihe verde dev du dem pêkaraniye karşaşînî ne mamoste. Ez zanim. Ya hinek hene, hinek devok hene, warê devok ketî çike û wiha îştin warê. Pirtûka Samî tam bam heye. Ez zanim. Wan am hatin wê astê em ê li wê derê baxifin. Anha ji bo dema bê. Ji bo dema bê. Ji bo vê pirsê. Pirsê we kesî jî heye. Spas mamoste. Ji bo dema bê. Wa demana gavam hatin mijar ha ser wê em ê li ser baxifin ji ber ku hinek hene hevalê me nav komayê de ji xwe berê li ser xebitîne. Hinek heval jî hene hîna qet nexebitîne. Cara ewilê dibînin. Wê çaxê serê wan ê tevlî hev bibe. Anha me sê hev dem. Me da berxwe bo vê astê. Varsê demana gorî wê hinekî bira serê wan rûnê paşê êdinê 10-12 hev dem heye wa demana bira serê wan tevlî hev nebe. Yên pêkatî ew çawa bin hevalno? Pêkatî belkî bi were nav lêker ne were? Wer nav lêker? Wek ez ê vebikim. Bidike Vê bikim. Qet dibêne ez ê ve bikim. Em dûn em ez ê vekim belkî ez ê vekim jî ez ê vebikim. Hevalno. Diya me, diya we çawa da axifî xwendin nivîsandina we tune, çawa axifî rêzimana me jî ew e. Tu pirsgirêk tê tune. Yani dibiya de zelal bin. Gava we peyvek nahat bîra we mêzekin diya me, bavê me, kalê me gotî çi heman tişte. Mesela anka hatê niha tu belkî ser xebitî bû. Biborî ses xelas kim. Hatê niha belkî em ser giramerê nexebitî bûn. Em me çi bîst û me wî digo. Ana minekî tê gihîştin yani menkî bela xwe pê da îcar em dibên ya diya min werê digo ama belkî şaş dibêje. Tişkî were tune. Kerem ki hevalê min tu jî bêje. Ez navê we nabînim nizam Guru rêzimanê gere verbiçe be. Bes nava jiyanê de li herêma Bûtan bivek. Ez ê bivekim. Bibore walleh dengê te nebîst. Dengê te kême dengê min kême em bise. Ez bergûkê têxim guhê xwe. Hevalno. Herekat dengê xwe hindikî bilind ku ji mir bêje ez dengê te nabîsim heta ez bergûkê dixim guhê xwe. Yani gorî rêzimanê wextê mirov rêgez û zalqandina heve esas bigire ve biket de belê li herêma Bûtanê wisanîn li herêma Bûtanê ve gotiya bi rast bi hûn çawa taxibî wisa bigije. Yani li herêma Bûtanê ew bi ve cih diguhere. Ez dixwazim me bêjim. Ez zanim wana hew li wê derê tenê wiha ye anka dengê we îje baş be. Hevalno. Yani hinek çîk hene hinek yani ya rastnivîsê de ew tiştekî dinêye rastnivîsê de rastnivîs tiştekî dinêye ama axaftin ya gramatîk ji xwe de axifin yani dusê hev mesela ya botanê divaxum ne war? Divaxum. Nabêm vedixum. Dibe divaxum. Nevaxum dibe. Ama me gotibû rastnivîsê de Angop ez ê bivaxim. Erê vay divaxum. Divaxum. Yani gava dibêjin dibêje ez ê divaxum. Ama me gotibû rastnivîsê de vedixum. Yani ew jî rast e ama me zimanzanan ê amade kirî gotî birayê li ser yekê rûnê. Li ser yekê rûnê. Wek hevalê min gotî diya me dibêje ku ez ê se bira vê slayta vebe. Got dibe ez ê vexum. Ne war? Got ama ez difikirim edibim gerek bibe ez ê vebixum. Ez ê vebixum. Ne war hevalê min te were gotibû? Erê mamoste.
Tamam. Mluma mlgori veya şirovakir mgo diyata gotu bir rast gotiye havano de lekerin pekati de b dikeve akas bir şey medede de lekerin pekati de b dikeve hev anji d demine d yaji hunki janib karbinin az d vaxom az de vaxum azê vaxum yani o ki canib karbinin kefaxonu azê vaxum b tüneyî dilêkerên pêkatî de dema bê de lêkerên pêkatî de b dikeve tamam divê derê jî de minar tu yê vaxwî li vê derê tu de gel un deyê bikarbînin dê nehewcî em yeyê binivîsînin ji ber çi me gotu tîpa me ya dengdêr dest xelas bibe yeka dengdar gerek dest pê bike ji ber ku tîpa dengdar tune bû me dikir yê ama ger em şuna ê dê tercih bikin nehewcî em bikin tu yê dê nehewcî em ya bikin em tîpa kelijandinê jê dixin em dê rasta rast dinivîsin yani tu dê vexwî ya jî tu yê vexwî di li vê derê de b tune lêkerên pêkatî de b tune ye hew ê an jî dê heye yên dinê jî wiha ye ew ê vexwe em li vê derê jî dibînin ji ber ku ev ne tîpek dengdarê me yê bikar nanî yeka dengdêrê yê me bikar nanî tîpa kelijandinê bikar nanî me gotî ev qertafa kesaneyê ya kesê sêmînê di vê derê de koka lêkera me ya yekemîn ya bingehîn xwarinê xwe ev ve jî hatî pêşiya xwarinê bûyî vexwarin ev jî koka duyemîn ev jî qertafa dema bê ye hew tîpekê tenê bi herfekê tenê em dizanin kijan demê de di kijan wextî de kijan salê de ez ê vexwim ew ê vexwe li vê derê dîsa heman tişt em ê vexwin hûn ê vexwin em pê ve nanivîsin sedî nod û pênc ez nabêjim sedî sed dibikî tiştekî cuda derkeve sedî nod û pênc cînav tena serê xwe tê nivîsandin cînav tena serê xwe tê nivîsandin tiştek pê ve nayê nivîsandin ev jî bira cem we be cînavka cuda binivîsîne tiştekî pê ve nenivîsin cînav tena serê xwe tê nivîsandin we dîqat kiribe hetê niha çi dersê me hebû me hemûya cînav cuda nivîsandiye tu carî cînav tiştekî nenivîsandiye qertafek pê ve nenivîsandiye her tim ji hevdû cuda min nivîsandiye hûn jî bikin hûn ê feyda wê bibînin em ê vexwin yani dîsal vê derê ina me qertafa kesaneyê ya pirjimar ya emêne xwe koka lêkera me ya yekemîn ya bingehîne ve hatî qertafa pêşiya xwarinê bûyî vexwarin ê tenê li vê derê qertafa dema bê ye em ê çend mînakê dinê jî bibin hevano ez ê daxim ez ê dakevim ez ê hilgirim ez ê wergerînim ez ê hilweşînim ez ê rakim va lêkerana hemû lêkerên pêkatî ne ez ê daxim daxistine xistin düşürmek dahatî pêşiya wî bûyî indirmek daxistin tamam lêkerek pêkatî daxistin ketin düşmekê dahatî pêşî daketin bûyî înmek
Gırtın kapatmakı. Kapatmakı. Hılgırtın yüklenmek, taşımak. Tişteki mere barbıkı. Evci hati peşi. Gerin gerandın ver hati peşi. Ver gerandın. Gerandın ver gerandın. Evci lekereke pek hatiye. Hırvaşin veşandın. Veşandın hıl hati peşi. Buyu hılveşandın. Hılveşandın. Jibo çi meredi beji hılveşandın? Yıkmak. Neyi yıkmak? Neyi yıkmak ama? Yani diyelim ki evi yıkacaksınız. Ev Tamam. yık. Yıkmak. Na. Sanki şey değil mi? Dökmek. Yaprak dökmek. Sallamak. Çırpmak değil mi? Ama işte çırpmak için kullanıyoruz biz. Yani hılkışım. Hılkışım çıkmak içindir. Hılkışamdan çıkmak içindir. Sirkelemek mamusta. Davşandın. Mamusta 5'te davşandın. Ka deyce hadi ha hılvaşandın ece derken. Mamusta tişte xeradu be deharif. Xera. Avayı ki heye. Evet. Heye. Lehember ve tepini xare xeradik. Ama iktidarı endivene mi iktidarı hılvaşinin? Ama yıkmak anlamda değil mi? İktidar da yıkılıyor değil mi? Hı. Ya da yani, dökülmek bu. Dökülmek değil bu. Bozmak. Biz yıvrıyın ne biz yıvrıyın? Yıkmak, devirmek, savurmak değil mi? Savurmak. Hayır, yıkmaktır. Yıkmaktır. Yıkmak. Hılveşandın. Emi khani hılveşinin, emi iktidarı hılveşinin. Hılveşinin. Ez hılveşinin. Ben yıkacağım. Mugo galo jbo yani hev tiştên nesnel yê bireser yê me desta pê digire dibe ya jî niha mere dikanî iktidarê jî xerab bikin. Mere deste zoriya wan zordara jî xerab bikin. Helveşandin yıkmak. Ne? Çöktürmek. Söktürmek. Çöktürmek, çöktürmek. Helveşin. Tabii çöktürmek. Daha mantıklı. Namazda göçertmek de diyor. Göçertmek, çökertmek tamam. Daha mantıklı. Göçertmek herifandın değil miydi? Herifandın. Horufandın. Helveşandın çökertmek ya. Çökertmek. Namazda 5'te yıkmak, çöktürmek, göçertmek, göçürtmek. Tamam. Yani tamam. Aynen çökertmek. Tamam. Spas. Spas. Evet yani vahim bun çubuk zehir başının gerekçesi var tabi. Eze rakırın lekelame rahati peşe kırını rahati peşe kaldırmak olmuş. Yapmakken kaldırmak olmuş. Önüne ra2 gelmiş kaldırmak olmuş. Şimdi beğenmesin bakın. Emilvederi bıye nabinin yani rabıkım nabeşim ne bu? Bırakım eze bırakım nabe jber pekatiye leker pekatiye eze rakım gerwed nivise ki di dema be ووري هاتب النبساندن مفعم بكن كي او ليكر او فعيل ليكرك بيكاتيه يعني çıkavi tünüttede bete tüneve pekati bete heba lekereke xorubu jvoye ereni yani dema be jvoye ereni persek kesi heye olumlu cümlelerde gelecek zaman için sormak istediğiniz bir şey var mı? Mamasta zayende dubet ve demeda karim bijin şuna azı bıxım
یا جی عذاب بخومی دمک جنه نا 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 نه به نه نا نه تمام منر ازي قهوه بخوم قهوه مية أفيه بو قرطافة توانجي نور قرطافة توانجي الفيدري تويا الفيدري بو زاين أما ويا نيا زاين دي بنا جورد بيجم أف نيا زاين دي ويا يادما بيه أف قرطاف يادما بيه ويا قرطافة توانجي ويا وقتاندك بيوة نويساندن ببرسري أم جناف كي نويساندن بويا ناي نويساندن بيوة ناي نويساندن يعني çike adema b cudate nivîsandin û ya dema b ye ew ne ya zayendê ye ev ne ya zayendê min ev ya zayendê ye tamam mamoste en cemme dibêjin demek jin dibê eza herim eza warim eza bixwim şaş dileşim mêrgo mêr dibê ez ê warim ver ez ê werim nikar bêje eza werim ha yani Mamoste dimilkî de jî wisa ji ber wê dimilkî ha ez aşina ez o şino ji ber wê ez aşina ez na kesê yekemîn de çik heye de kesê yekemîn de tune kesê duyemîn de heye na dibêje ez aşino ez aşina ez ê şine ez ê şina erê ez o şina wê çaxê ne ez ê şina herem diguhere be dibek dibe yani ev qartafa dema b ne ya zayendê kesin û kes ya zayendê aval vê derê em dinivîsin tu yê çayê vexwî ev î qartafa kesane xwe koka lêkerê ya yekemîn ve qartafa pêkatî ya lêker xistî formek dinê ê qartafa tewangê çay bireser ê qartafa dema bê ye tîpa kelijandinê tu cînavka xwero daha ez bêjim çi Mamoste çi to dibe mifam nekir tu çay vexwî merî bipirse ji yekî re bipirse tu yê çayê vexwî çayê vexwî tamam tu dengê xwe ez ê bêjim min serê dersê digot hera tu dereng hat me got kî di kurmancî de sedî heştê hevokên pirsiyarî bi qirpandinê ye Kürtçe'de, Kurmancı'da soru cümlelerin %80'i vurguyla yapılıyor. Eğer sen bunu vurguyla yaparsan tüye çay vexwî yani vurguyla yapılıyor, ses tonlamasıyla yapılıyor. Dolayısıyla yani bunu düz cümleyle de söyleyebilirsin ya da vurgu yapıp soru cümlesiyle yapabilirsin. Yani em dikanım qirpandinê ew ya pirsiyarî ya hevoka rast. Mamoste hevoka neynîkî em ya neynî werin hîna em ê werin an neyniye manayê erênî ne kerem ki mamoste di Kurdî da tiştên vexwarinê hemî mêne an nêr û mê wan hene ji ber ku em zimanê Fransî mesela bêjin çî qehwê gava ku tu qehwek dixwazî herî tu awekî nêr bixwazî mesela dibe wexta ku tu bîra dixwazî ew jî vexwarine yek nêr e yek mê ye Kurdî de jî ev heye an yani qansê zanim hemû bîra jî nan nivîsan raqiya me bîraya me çaya me ava me yani ez warê dihesibînim tiştekî bê bîra min tune taybetmendiyak yeka warê taybetê dev heye dev ha devê me minar dew heye we warê kî bû mala wî ava dew şîrê me tamam dew şîr ev nêrin yedin ev xwarinê yani gava nizanî be em mesela anha
بنگاه خود نظام گاوات نجمر دبیجن دبیم شیره ما دوی ما بیرای ما راقی ما آما ایما اجا مثلا قهوه تقو 100 اللي في فرنسا بيجن قهوه في نيره بيجن بيرا 100 نه الفيدري يعني قه بلكي دوسي چار حبيدني هب مقول يعني فقوارن فراني ميلي باش سباس تشتكلني كسك برسهي تونه هفن ما مدر باسي انيني بفن اما ام دخوازم 10 دقيقه ام نافرك يودني 12 دقيقه tamam بس
Hûn amade ne? Heval amade ne? بله مامۆستا. Ha, ez ne amade. بله مامۆستا. Ez ne amade bûm. Tamam. Heval derma bê de neynî. Neynî. Me gotibû ki dema niha de neyniya me çi bû? Ez naxwim. Ne var? Me gotibû ez naxwim. Nabû. Ji bo qertefa me ya dema niha, qertefa me ya dema niha ya neynî çi bû? Nabû. Naxwim. Ne var? Me gotibû naxwim. Dibû, di diket, na dahat şunavê. Na dahat şunavê. Ez naxwim. Ez naxwim. Na dahat şunavê. İja dema bê de qertefa me ya dema bê ya neynî guherî. İjar bû çi? Em ê mezin kir lê mêzekin kavî çi? Ez ê naxwim. Ez ê naxwim. Em çi nas dikin? Ez ê naxwim. Ez heye me ez dî mi got ev eza cinavka xweruya kesane ye. Mi dî mi got ev qertefa kesane ye. Em vêya dizanin koka lêkerê xweya me. Li vê derê du tiştê me ma. Ez vêya jî nas dikim. Ez dizanim ê jî qertefa dema bê ye. Qertefa dema bê ye. Ne li vê derê ma ev jî qertefa dema bê ya neyînî ye. Ne. Ez ê nexwim. Yani çawa me got ya dema niha di nabû, dema bê de qertefa me ya kesane dibe ne. Ez ê nexwim. Mi wek mi got. Min er. Em vêya dilê mezin kin. Em hatin vê derê. Cinavka me ya xweru heye? Heye. Qertefa me ya kesane pêve ye. Ji ber ku pêve em dizanin ev lêkere? Erê. Me gotibû qertefa kesane gava pê ve bê nivîsandin lêkere. Lêkere. Wê çaxê ev koka lêkera me ye. Ev koka lêkera me ye. Xwe. Î qertefa kesane bû. Ê me gotibû qertefa dema bê ye. Ne qertefa zayendê ye. Ne qertefa zayendê ya veqetandekê ya tewangeyê. Vaya qertefa dema bê ye. Ye tîpa me ya kelijandinê ye. Em bana nas dikin. Tiştê me anha lê zêde kir hew nê bû. Ne. Ew jî qertefa neynî ya dema bê ye. Dema niha de qertefa me ya neynî na bû. Ama ya dema bê de bû ne. Tamam. Ez vêya jî mezin kim. مامۆستا نەها ڕاستە ez ê naxwim.
توی نخوی اوی نخواه Çava? یا مثلا دما بدم منها بیست اف جگوتن جبر هنده Mesela tu ومه dibêjî بیان çi? Tu dibêjî çi? yani bejim ez tunaxu Tu naxwî. tunaxu Ji bo niha dibêjî. tunahe Ji bo niha dibêjî. Ji bo bê ji bo de ez bejim em demet tîne exnena da mesela tu sto be venake waya dema fireyê eğer hoker tê hebe hokerên demê tê hebe ew bi dema fire. Ez ê nexwim. Ez ê nexwim. Tu gavaz dibêjim ez ê nexwim çi tê hişê te? ez naxun Ne nihayê ne var? Ne dema boriyê? ne zanim belê rast e Dema bêyê. Yani ez ê karekî pêş dibikim wî karê ez ê pêş dibikim ez aniha pêşin dibêjim ki ez ê nexwim. Ez ê neçim. ew gotin min çi jane bîste mamoste li vir jî Amedê jî millet ez xelkê colemêrgê me E hûn dibêjin çi anka hûn ji bo dema ez dibêjim tu çayva xwe tu dibêjî çi? mesela ez îşev nayêm Ez îşev nayêm. Tamam. yani demet exnena da mesela îşev sibê an hefteyekê dîn an 2 saet dî wekî dî jî ez nayêm mesela dibêjte min tu dibê ez bêjim ez nayêm Biz em li vê derê mînakekê binivîsînin. Tamam. Ez ê bi şev neyêm. Tamam. bu kamê ez bêjim mamoste ya Na dibi bi sekan mêzekin. Ez ê bi şev neyêm. Ez ê êvarî neyêm. Tamam. Ev ne bu neyînî. erê Tamam. Bu ne? Ê jî têde yê. Ez ê vajî dema wê hokerê hokera demê yê ew jî têde yê me qertafa me ya kesane yê min got ya cana tîpa dengdar tê de bi hew me dimîne çî wê şaşê ez vêya fehm nakim. zanim mamoste em ê nayne naexnena da Ez bi şev nayêm. wan naexnena da Tu yê bi şev werê tu yê bi şev were gavaş te min pirsî tu yê bi şev werê tê bêje çi? Ez îşev nayêm Ez îşev nayêm. Hûn da diqurtînin. Hûn nabêjin ez dê îşev nêm. erê em vê nayên cem me nayê got Tamam. Lazım mı? Yani ji bo rastnivîsê ji bo devokê ez nabêjim tiştekî. Ji bo rastnivîsê ya ê ya d lazım ji bo dema bê hûn bikar bînin. başa mamoste Tamam. Em vêya jî mezin kin. Em ê nexwin. Hûn ê bixwin, em ê nexwin. Teqes. Ev ina me dîsaya pirjimariyê ye. A emê ye qertafên cinavkên xwerû yek kesane yên pirjimariyê ye em xwe koka lêkerê ye em ê jî dizanin êdî bicîkî nare li vê derê dimînin ne an jî em ê bixwin biba me bigota em ê bixwin ew ê biba hevokeke erênî ama gava me bixist me nexist şûnê êdî bû hevokek neyînê wek çi em dixwin dema niha de em dibên em dixwin dema bê de em dibên em ê bixwin neyîniya wê jî em ê nexwin yani ji bo rastnivîsê ez bêjim ji bo devokê we herkes devoka xwe de azad e em axaftina xwe de azad e wek gava em Tirkî de axifin em çi dibêjin em dibê geliyêm gidiyêm ama gava em dinivîsin gidiyorum yani ev jî wiha dibe belkî li gorî devoka we ama rastnivîsê di standarda zimanê kurmancî de ew lazim e yani hûn bixêndî vêya çi binivîsînin ew ê kêm be rastnivîsê de ew ê kêm be hûn ê nexwin ew ê nexwin serê kesî tiştekî heyî
Nine? Ya vaya çık ba öçeba. Çike çiko. Lekerek pek hatiba. Me gotu bu ki lekerek pek hati de hevoke erini de dema bede me gotu bu b dikeve ne var re? Me gotu bu b dikeve ki dereyi ne abi? Az daxil ne bu? Ne bu? Uyku çul. Lekerin pekati bidik. Neyniye ve çava bevanno. Ez ê danakevim. Ez ê danakevim. Ez ê danekevim. Belê. Ez ê danekevim. Ez ê hil nagirim. Me got ki yani ne? İçmal ve deri bina ne heye ne var? Ama bir tu ne bu? Tüye bakıy ye pekati de çibu tüye vakıy mesela ve deri lekeli pekati bıje ketibu ne var? Tüye vakıy tüye vakıy ama bıje ketibu ne var? Gavan leker ne pekati ba me gotu tüye bakıy ama leker pekatiye tüye vakıy ve bitti tu ne bu? Ama gava anha vakt undibejin çe undibejin ki jbo neyniye emi albedere un rast bejin jbo neyniye kartafa neyniye dikevin av lekerin pekati mena be nakeve ya erini de be jedkeve ya neyni de kartafa neyniye vak kartafa demanaha ve kartafa ereniye de be şuna be azı diya ereni de be de keve diya neyini de ne de keve şuna fa de keve kalbi fa ama zekin azan kaddu hab okey yaka ereni yaka neyini benefsine albi derece yaka neci benefsine azı vakum tamam. Aha. Am çıl benim vederi. Me ev me u ödi me go tamam vaya خلاص. Hem daha bana hava dibe havada karada. Ez ciheye evji tamam. Superskrek verictüne. Xwe koka lekeri koka yekemin ve kartafa pekatiye ya duyemin kartafa dema B'ye evji tamam. B tünü dedi. B tünü azê bixum. Ez vê jî mezin bikim sê cureyê wê em bivînin ji bo di hirşê me de rûnê. Me çi dît vê derê de min er. Gava lêkera me xwer bû lêkera me xwer bû bi heye. Bi heye. Gava lêkera me pêkatî bû bi jêket hev koka lêkerê û qertafa kesane ma di lêkerê dem li lêkerê dinavir. Diya pêkatî ya neyînî de ya pêkatî diya neyînî de qertafa neyînî tê dikeve orta her du kokên lêkerê me. Ez ê venexum. Ez ê vexum. Ez ê bixum. Yani neyniye de vek demanaha me demanaha de me gotu bu çi orta her du lêkera de kartafa me di dê hebu ne var ez vedixum demanaha di hebu gava me va dikir neyni me goçi ez ê venexum ez venaxum naket bu ortê ne var demanaha de naket bu ortavê ez ê vexum di vê derê de hebû veya de tune yên pêkatî de yên ne pêkatî de lêkerên xwer û de bi hebû ama diye yên pêkatî de bi tune bû em ê biyê qertafa neyîniyê têxin orta her du kokên lêkerê xwe
هات فهم كرن قالوا مبرتب لي أفكر سأسي أبيها عشان حمينا كدني صباح الخير أخو بها أمبلاتتنا أمبلاتتنا ها هفالنا Gel, lekerame pekatibe, lekerame pekatibe türemiş ise, fiilimiz türemiş ise, olumsuzluk eki iki fiilin kökünün ortasına gidiyor. Olumsuz cümlelerde, olumsuz gelecek zaman cümlelerinde ne olumsuzluk eki olarak ortaya giriyor. Olumlu ise, bakın cümle olumlu ise, fiilimiz türemiş ise sadece iki fiilin kökü bir de kişi eki yazıyoruz. Fiilimiz türememiş ise b getiriyoruz. Azebi kavim. Fiilimiz türemiş azera kavim. O türediği için önüne gelen b düşüyor. Önüne gelen b düşüyor. Ve bir yavece dikeve vahadimine. İcel gava em dikin neyini em eze rane kevim. Ne kartafa neyiniyeci em dikin orta her de koken lekere xwa. Eze hinlegrim avad dinle kirtin ez bavarım başaşı ez avyaje bilim. Şber ko lekereke hava dudaniye. Eze rane kevim. Ben uyumayacağım. Eze hılnegirim yüklenmi. Cibejin çi hılnegirim ez bavarım. Eze bari hılnegirim. Eze bari te hılnegirim. Eze hılnegirim. Ben yüklenmeyeceğim. Ben taşımayacağım. Ben kaldırmayacağım gibi. Tamam. Disa hatiyi orta keti koka orta her dür lekerime. Kartafa neyiniye. Eyame heye. Eze ronekim. Hevalnul vedere rıjandın. Eze nerjinim. Kansiya dizanın rokirin tişte hışke. Tişte hışke. Ne rıjandın jî tişten deherrike. Avı, çayı, kanî ve çibe. Tişteki beherrike em bejin em eze nerjinim. Ama tişte hışk be em bejin ez ronekim. Eze ronekim. Tamam. Em dîsa binel vê derê imame heye. Ke koka lêkera me ya kirneyê. Ro hatî pêşî bûyî lêkerek dunê. Lêkerek pêk hatiye. Me qertafa xwe ya neyîniyê xist orta her du kokên lêkerê xwe. Qertafa neyîniyê. û ez ê êya me jî qertafa dema bê ye. Ve tu mesela b heye ama b e tu hevokek me ya b e ji bo dema b tüneyî. Ez ê ronekim, ez ê çênekim. Pirsa wî heye vano? Pirsa kesî? Maşallah, ez xweş gelek xweş dersê didim. Mamoste ez me heye ez dikarim pirpir. Kerem ki? Li vir me demak ê negatif yani nayînî me çêkir me got çênekir. Ne? Ew ne hat namberê ile dora paşî te kiribû ne bû na ew çawa bû yan kingê tibe kingê navê ez ê çênekim tu vêya dibêjim ez çênakim va dema nihayê dema nihayê va dema bêyê ne qertafa neyînî ya dema bêyê ne na jî qertafa neyînî ya dema nihayê hat fam kirin gello min li vê derê ê tune li vê derê heye di vêya tune em dikibêjin çi ez ê çê bikim ez ê çêkim
Ez çê dikim. Hat fan kir? Ez ê çêkim. Kengî saetek dinê. Ez ê çêkim. Kengî du rojê dinê. Hat fan kirin? Nizamettin. Erê mamosta yani dema borî da her du jin çê nabin ne yek çê dibe ne çê Dema borî de ji xwe lêker bê qertafin. Min çê nekir. ne bibe Na. Demê wan hene. Dema bê de neyê, dema niha de nayê. Tamam mamosta spas. Tamam. Mamosta durum tek pirskim. Kerem ki? Minakî ez dixwazim pirskim lêkerek Cem mesela meşandın. Ez ê nemeşim. Ez ê nemeşim. Nemeşim. Nameşim ne yani? Nemeşim. Tamam. Em veya jevdû bixin. Mesela em ê veya jevdû bixin. En nizanim çi ez ê anha jevdû bixin. Ez a me heye min gotiye ya ya me gerek xelas bibe. Ez vê tîpê dinerim bi iyê xelas bî koka lêkera me. Ji ber wê jê dengê wê kintir e jê xistiye. Heta vê derê vaj qertafa kesane şuna me hatiye. Ne li vê derê qertafa neyniya dema bê ye. Ê qertafa dema bê ye. Me şîn meşîn jî koka lêkera me meşandinê ye. Hûn jî wiha dibêjin. Ez ê nemeşim. Me digot ez ê nameşim. Nameşim. Ez nameşim min tu anka gava tu dema niha dibêje dema niha de tu bêje rast e ama dema bê de nabe. Ez nameşim min Belê pirsgirêka me ew zaten heyanatım gotî na. Ez nameşim ama bive dema bê gereken bêjin ez ê nemeşim. Belê mîro ez hîn bûm yani. Başê wê me tiştekî nûhîn kir. Başê. Gelek sağ. Pirsgirêkê eva baş bilî wê pirs hene tune. Maşallah. Hemen lêker bû. Erê. Xelas. Ha, ez dê. Hevalno. Mij guhala heman lêkerin çima guherîye. Me bîskanê got ki ez ê venexwim. Ne war? Ez ê venexwim. Vaya ê bû, vaya bû de. D, E, D. Meselî de gotibû yani cudahiya E û D tune. Hûn rastnivîsê de hûn dikanin D jî binivîsînin, E jî binivîsînin. Her du jî standart e. Lêkerên pêkhatî jî diwareyê. Lêkerên pêkhatî jî diwareyê. Yani ez ava me êza xwe dî, ez hatim me ima xwe dî, got tamam. Serê hevokê û dawiya hevokê rast e. Ez lê mêze dikim, ez demê mêze dikim. Ez ê kengî vî karî bikim, ez xwe dipirsim, ez dibê mezê dema bê. Yani saatek dine. 2 saatê nê salek dine ez ê vî karî bikim. Wê çaxê dibê mezê qertafa dema bê kar bînim. Ya A'yê ya jî D'yê ya A ya D'yê. Ez lêkera xwe nerim, ez ê kîjan lêkerê bikar bînim? Ez dibê mezê lêkereke pêkhatî bikar bînim ve xwarin. Xwarin vê hatî pêşî bû pêkhatî. Lêkereke pêkhatî ye. Wê çaxê dibê mezê ya xwe ewlî koka lêkera xwe ewlî binivîsînim. Min bi ve nivîsan. Min got jar ez ê çi bikim? Ez ê piştî me qertafa lêkerê koka lêkerê ya yekemîn nivîsan ez ê qertafa xwe ya neyînî ye. Ez lê dinerim kîjan demê de bû? Min gotibû dema bê ye. Wê çaxê ez ê neya xwe jî binivîsînim. Piştî min nenivîsan qertafa dema bê ya neyînî nebû. Min ê koka lêkera xwe jî binivîsan da. Min koka lêkera xwe jî nivîsan. Koka lêkera min ve xwarin bû. Me qertafa pêşî nivîsan xwarinê jî dew xwe dimîne. Me ew jî nivîsan. Min dîsa serê hevokê nerî min lê nerî kîjan cînav kir? Cînavka xwer û kesê yekemîn e. Qertafa wê çi ye? Me ew jî nivîsan.
ملين ها مو غير راس نویسان دی ازه و نخم ازه و نخم مپیو جی نویسان اما قرطافا خواه کسانه پیو نویسان چما پیو نویسان جبر کل کره از ده و نخم ازه و نخم همان واطعی ازه و نخم از ده رانه کدم از ده هل نگرم از ده رو نکم از ده چه نکم از ده هيا برسيها فالا ما مستشتك دين هي كلامك مذكرنا هاش بين جبودة ما بي از ناخوزم ذاخم از ناخوزم و تمام قرطافة آليكار ليكرا آليكار هي أو مجارك دنية از دخوازم ذاخم ليكرا آليكار مثلا از دخوازم ذاخم از ناخوازم ذاخم از دخوازم خوستك دویا لیکره خوستکیه او مجارک دنیه تمام هيا برس باز ما مستساعد خوش برستونه ما شاء الله يعني ازيبي مجاري خلاص كبو شاغ مجاري دني همام انها بكم جبركو يا درسك يا دو درسي مماي جبوان في از شكي خلاص بكنا في قرصه اماتن درس ما نهايه از باورم یا نهايه یا درسك يعني امي درسك دني از باورم هفوكن برسياري بو استمزكم هفوكن مي برسياري هبو يعني و مداچك كربو نور هذه ما مستمدي مداچك ديبو هو ماي هفوكن مي برسياري و امي روجا كيجي وري هفوكن برسياري هي ومي في أصلي خلاص بكن از باورم ده يانزده ام بلكي تشتكني تشيكني نكن نزانم اما درسك ما يادني هفوكن برسيارية اما خوازم في درسينا كني تشتكني بينم بيراوه تشتكني بينم بيراوه هري دنجي وفكرية Senden 3 ay önce هنا هيا دو خشكين من هنا خشكك من هيا أبجي مجارك أما نحبجي مجارك أقص هفانو قابا قالا تشتي دكن قال يك جمار به ابو هيا قال برجمار به ابو هنا وقرطافين كسانه يك جمار وبرجمار كسي سيمين ابويا كسي سيمين اف قرطافا كسي سيمين يا يك جمار افجي قرطافين برجمار او وانا تبدي هاف نكن يك ميدني امبيجن دريش دريشتر دريشترين عندك أنا بيجن هاري دريشترين ده بيجي خلصت به أما هنا كوال بيجي بكارتين دريشترين هاري دريشترين هاري دريش دريشترين هاري دريشترين باناجي روبر كرنه ترشترين هاري ترش هاري دريشترين ما مستعد كلامك دريشترينو هاري دريجيك مينها هذا موجه بير اما هناك كارتينن دريشترين خلاص يا هاري دريشترين اول ام دكانن كان حاب تشتي وري قال هالشي وذهبا بنفسنا مجمر بيجن كلام اخر ما مستعد كلامك منك از بيجم هوال من جالك هجا
hejatir. Em bilirsin elbette. Hejatir. Hejatirin. Hejatirin. Yani gerekli mi gelek heja bejim? Hejatirin Valla tu beja hejatirin. Hevali heri hejatirin. Heja. Bele heri hejatirin. Vana bu asli wan Diyarbakır. Yani qartafa meya ku dedim ber hev bilindu çiğdeki nizmdeki kıymet avi nirxevi ya jî dirêjî û kinyawî asta wî bilindbûnê li vê derê tê diyar kirin. Bi vêya tê diyar kirin. Hejatir hejatirîn. Hevalî her hejatirîn e. Gelek heja şaşın. Valla gelek heja jî dibêjin. Ne şaşı. Ama ya rêzmanî ev e. Ya rêzmanî ev e. Ama nebêjin zor spas ji kerema xwe zor spas tu ne gelek spas bêjin. Gelek spas. Yani zor spas tu ne di kurmancî de zor zahmet e. Zor soranî de zor di Kurdî de zor û zahmetî heye. Yani tiştekî dijwar ben dibên zor e. Soranî de zor wek pir gelek wataya wê ew e. Em vêya tevlî hev dikin di kurmancî de gelek soranî de zor e. Mamoste. Keremke. Ew zor spas bajarê Colemêrgê pir dibêjin ew ji ser nêzîkê Iraqê ye ser bahdînî dixe ji ber hin de em nabêjin mesela pir em nabêjin em gelek bikartînin zor jî cem em dibêjin mesela pir zorin yani çok kişiler. Zor ne? Binê bandora soranî de belkî mabe. Erê. Belkî di binê bandora soranî de maye. Belê nêzîkî wan e. Erê ez zanim. Yani ji wê derê gihîştî bi we ama vêya kar neyne ji kerema xwe re. Em bêjin gelek spas. Ew xweştir. Gelek pir spas, gelek spas. Wê baş. Bilî wê tiştekî hûn bêjin. Mamoste yên min e ne? Keremke. Ayek dema te gav digot hejatir hejatirîn. Erê. Bawayekî qiyas tê bikar. Erê qiyas. Gelek heja wateyek cuda ye. Çawa? Türkiye'de dibêj çok değerli. Yani nirxa değerlidir. Çok değerli. En değerli. Divana da dedim berhev. Evet. Adiyem ez pirsek bikim çend sal ber nayşeme de fuara Pürtükan da me Pürtük distan me go Pürtük ev Pürtük be mer heye. U Ramazan alan bred Ramazan aliket navbere got ev şaşet Türkiye de fikri divê te bigotan li ba min heye. Li ba min heye, li cem me heye, li nik me heye. Te gotu çi? Min gotu bu ev Pürtük be min heye. Be min heye, benim yanımda, şimdi yanımda. Be min heye na li ba me heye. Rast gotî, mahoster Ramazan. Evet. Yani gavatı be mirreyi gerek ya destê te de ya çemtê te de ya pişta te de yani bir terve. Ama li ba me dibe li malê ve li kelekam. Yani gorî mantığa wî dibe. Yani ez warî ez de jî bêjim bi min heye ez dibê manka berîka te deyî. Gavat cumhurbeş ez bi berîka xwe de ji berîka xwe de çemtê xwe de dibe. Persê tu ne demek ki kişteki hîn bûne eva mı? Mamosta pirsekê min heye nesa rêzimaniya li ser wateya peyvekê. Keremke. Li herema hewagê navçeya Riha em ji tav berî baranê ku ewr hev digirin û wexta ku baran bore em dibên tav. Erê, em dibê tav derket. Berê, di peyva li ser ferhengê de jî
tav wek güneş ışını yani ev ışının roje derdike mesela ferhengi. Ev tîroje? Tav wataya tabi çiye ser ev ferhengin ha. Yani kansi et zanım ejî tavê bikartînim. Ejî yani ya xwe devokî de nabêjim roj ez dibêm tav. Yani tavê tav. Yani tiştekî wek ewrtê girtin û berî baranê ne were? Na. Ferhengê de ronahiya rojê. Cemme reha em tabêra nabêjin ronahiya rojê ku ewrtê girtin ewr reş dibin vakta baran bibare em dibêjin tav tê. Yani bame yani işte zanım tav û roj yeke ja koka tav ya baran dibe ew tav û tav cuda ye. tav û tavê. Tav ya baran ye wekî dibe tav yeke baran bir perde yağmur yağdı yani böyle yağdı bitti anlamında. Tav yeke baran hat xweş hat borî. Valla ez war bêjim. Aliye Merdin, Aliye Rihaya, Aliye Deşta Diyarbekir. Ji rojê kesek nabe ji roj. Dibe tav derket, tav heyî, tav tuneyî. Ji bo rojê dibêjim. Û dibe ro derket. Ha dibe ro derket. Emem Aliye Aliye dibe tav. Ji bo Em nabêj yani hem roj hem tav her du bikartî. Erê cana dibên ama tav. Nizanim evan yani kansi kerem. Tav ısı anlamda da kullanılıyor. Yani güneşin verdiği sıcaklık. Na, çava? Tava agır jidbe, tava roj jidbe. Watine. Evjitve. Tin. Tina tave. Tina agır. Tina roje. Tin ısı. Ama tav. Em dibe tina tave. Ya tina roje. Kerem ke? Am tavere am dibe güneş, roj, gün. Ne misin? Ji bo tav û roj, ro her sejî. Ro mesela am dibe gün için am dibe roj. Güneş için am dibe tav. Mesela te got tina tave am dibe tehna tave yani tehna agır. Tina tave, tina agır, tina yani ji bo germaya çibe em dibên tin. Ew tin tişkî dinê. Tina tave, tina roje, tina. Kerem ke? Li cem me tav bi her du awa jî tê bikaranîn. Ayek mesela tava baranê an jî tava rojê bi awakî etkî bandor. Allah. Qalibek digre mesela di nav herêm da tav qalibek girtiye bi awakî tîna rojê bikartê li reha mesela ez li Amedê dijîm li cem me jî em carna em divê tava bulûskê tava baranê işte em vî ya jî bikartînin işte. Ji bo wê ronahiya wê hûn dibêjin. Pê ew ronahiya û bandora wî mesela çiya ew derbas dibin de ber bi gund tên bi way tav nêzî ye tava baranê tê xwe ewle bikin. Tav ew ji wêra dibên taviya baranê heval. Va me jî dibêjin alê Sirhedê em dibên tavî gava ku ewr tije dibin reş dibin em dibên îdî yani baranê ra amade dike. Ez war bêjim. Taviya baranê tavî. Ewa giştik tenê we heye erdê we hene hûn dajon ême tişkî me tune wala em nizanin ême giştik tav û baranê. Ya ewa û xwedî erdin û nawarên paş ewran nerin û dibê way tav tê. Belkî. Yani ez çikayê kokayê baş nizanim. Ama yani tiştê dizanim ez hem yani ji bo güneş ji bo güneşê bikartîne. Min ferhengê nerî güneş ışıkları wan jî dibêjin. Divê güneş ışıkları ji bo tavê jî ji bo rojê jî dibêjin. û ji bo çikê jî tê gotin. Mamoste. Kerem ke? Ji madem ke gotin hat gotin ez jî ser vê tiştekê bêjim. Kerem ke? Ew tav rast e ji bo rojê jî tê gotin mesela tava rojê. Cem me jî mesela wekî baran tê baran piştî barê mesela kêm dibare dibêje xêr bû dibêje wela tavek baranê barê. Zêde nebû mesela. Yani wê dibêjin an ne. Yani hêj
bari dibêjin an hêj ne barî dibêjin. Piştî barî em dibêjin. Mesela baran barî kêm barî dibêjin wala gele nebû tavek baranê bû. Ama erter kir xilas bû çi. Yani باور بکن باش نزانم. دبک Yani باندورا دملکی دناف ده به مامسته. نه دملکی دتاوه. نظام ولا جمع زازاجی زیده نه به که اول جسی ورگی. نه زازاکی تاف. انا او تش بوتان جمع بریجی گوت هوان یعنی تاوی اول هواتا تاوی ده خاطر تاوی ده در باز دبه و سپر باران نشورت واتا تاوی بونه ده تاوی باران ده کارن. زازاکی روجیا. روجه. Yani Zazaki de Roger. Roj. Neyse. Hevan veya baş nizanım ola. Yani tav em ji bo Roger bi kartînin edzanım û hemwataya wê Roj, Ro yani her şey tê gotin. Em dibe tava hayve jî mesela yani hem Tayva güneş hem hayve. ışık Ha. anlamında da olabilir mi Aynen. mesela? Tayva. Cemre em dibe Tabii. tava hayve Rastlı. ışık anlamında yansıma anlamında da olabilir mi? Aydınlatma. Aynen öyle söylüyor işte arkadaşlar zaten onu söylüyor. Diyor ki bu ışınları içinde, ışığı için de biz bunu söylüyoruz. Yani iki anlamda da kullanılıyor o zaman. Dua tevhiye yabanı. Yek ronahiya taveyi ya rojeyi yek ji vek roje tepkarani. JPF Osta boy maguj boy dema borira deji boy dema borira mqajara ne bisti kijan haram edibejin de Aliye Lice dibejin. Aliye Diyarbakır dibejin. Aliye Serhat dibejin. Tamam. Dema bir dema bori hava. Çi ne biz bu borun. Eval got dema bori. Ne dema bori? Dema bey. Dema bey. Dema bey. Rast dema bey. So istimim. Un 606 şema himbul? 606 şem. Kesekin ne bu? Havan o gepirse tu ne bu? Mijara mea peşi yani tiştekini de xwazim bejim dehi meye de koma mey xwandinê hey tevlî bivin. Yani ji bo yani lazım nizam ya gava melser gramerî bixebite ger melser kurmancî bixebite keme edebiyat da ewan zanibin dîroka ew meselê dersê de gotibû dehê meyê deyî saeta ewan ez ê komîtsa binivîsim nivîsan bu ankane bîram deyî û min pirtûk pdf wê avîştî bûye pirtûkê xweş e Mîro dest pê kir mamoste. pirtûkê xweş e ez bawerim rojekê du rojat hûnê xelas bikin gel hûn dikanî bi nîşeya bigirin ji ber ku gelek kesê tevlî bidin her kesê li gorî xwe pirtûkê binirxîne romanek êdî çi kêm çi zêde ye çawa baş e kêm zêde ye nîşaneya Kurdî çi ne nîşaneya romana Kurdî çi ye yani her romanek bi Kurdî hatibin nivîsandin Kurdî ye ne Kurdî ye yani bu tiştanayê bên nîqaş kirin dest pirtûkê kin pirtûkê bixwînin û ger we nexwendibû jî herî kêm tevlî bivin ew komê bidom yani ne war carekê du cara ew ê dewam bike cure em ê romana wê derê bixwînin. Mamoste di navê Pirtûkê pejna baranê? Pejna baranê ye. Pirsê hevala tiştekî bêjin tu nebe em ê îro xelas kin. و ماتریال ما خواسته با ما یا اشوف دبیجم شرف از کوچرب از ایرو جهات مالا حوالکی درسی چید من مالا حوالی صدات از روزا بری وی درو بری الباجره کی نبو یعنی از بزوری خود گینم درسی از بیجم و ماتریالان که وصلایتانا خراد بگره که از بنا بکن پدف yani ne var وقت سلاید وقت پدف و gerek az baviş minan dre malpera xwe minan naviş dre malperê menek ders hîna YouTube zêde nekiriye ew kêm men yani hinekî
وها هي واتشتانا هي هوانو دنگی واکی لوما متریال نشاندی یعنی از بجم بسر نبی خواه بجم به پی پی تی خوشتر دوی دبه کو همش بو خباته همش بو کار بکرنه نوا ماله مثلا زاروگی خواهد خبیتینم کچا خواره از کار بینم هوانو بلکی آنها مثلا سر سلایت خبیتی گیزوان دیسا برچافر در باز کنش برکو آنکا و سلایتانا بی بلاف کرن سر ناوین بی بلاف کرن شاشیک نه نجبو بید بجم شاشیک تیر هبه بجم ما مستحسیب وای افکریه هنکی گرک از هنکی نی کنترل بکن لو ما بجم نجبو هوانو وادنگی کی آی مامۆستا تشتێکی پرس بکەم کەرم کە دەرسێدا تا گوت داویرە vê astê ezmûn heye me ver sanki bihîst em ê belgakê sertîfîkayeka ya astê yekemîn ji bo vê sinifê em ê amade bikin belê em ezmûna çawa bikin ez vê merak dikim em ê online çekne online ser internetê ser internetê em ê online çekne yani gorî astê ji bêjim ast ne yekemîne ew ji binê xîzbikî mamoste ast ne yekemîne vakîjan astê Aya asta duyemîn heta em bêjin ber bi sêyemîn jî beşeke sêyemîn ji nava xwe de tewîne va asta yekemîn asta destpêkê û asta yekemîn heye îne asta duyemîn sêyemîn û asta mamostetiyê jî cudayî li gorî me mijar gorî Kurdî derê em bêjin mijara asta destpêk yekemîn wan tranî bi tîpan paşê bi peyvan wisa axaftin zanîşwara dibe destpêk axaftin nivîsê nezanîşwara dibe em bêjin ya asta yekemîn wisa rêziman tu asta duyem sêyem de dest pê dike rêziman na min 16 sala li Kurdderî mamostetî kiriye ev sê dem me got me qertafên tewangê got me cînav gotiye û yên ve qetandekê me gotî me zêde û bire ser menê karanî me zêde sê çar pênc mijare ne daçek jî yani daçek me serî pênc deh kerem kin Lugu ez bawer me heval ew kesên qeb Kurdî nizanin biaxivin an jî binivîsin bo wan dibêje wa asta destpêkê ye a destpêkê li aliyê dinê ye ew do bû dersa wan wana gerek 5 deqa biaxivin ezmûna wan 5 deqa biaxivin xelas ji bo a destpêkê 5 deqa axaftin lazim e kî 5 deqa telefonê biaxive asta destpêkê xelas dike ji bo ya asta yekemîn ev evanû yani li gor rê û rêbazê min ev Tamam gerek mama خوش awa jî spas ser çavan tevlî dersên dîrokê jî yên wejê jî bivin bira guhê we bibîsin tişta bibîsin we peyvê li wê derê we nas nekir dersê dem pev nîqaş bikin Tamam dibe hadi şev baş were êvar baş spas şev baş baş mamosta şev baş spas ser çava şev baş